Bi duruşmeya bi çanda komînal deng û awazên gelan ve jîn dibe sêyemîn Festîvala Orkêş ya Mûzîk û Stranên Gelan îro li bajarê Hesekê dest pê kir. Festîval bi tevlîbûna 23 komên ji tevahiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Başûrê Kurdistanê, nûnerên Rêveberiya Xweser, Qesedê û partiyên siyasî di roja xwe ya yekemîn de birêve çû. Axaftina destpêka Mehrecanê ji aliyê endamê Komîteya Amedekar ya Festîvalê Baran Dulbihar ve hat kirin. Li vir em di navbera du çavan in, Dicle û Ferat, Mezopotamya, cihê ku her tişt jê derket, mirovahî, jiyan, çand, axlaq, hemû tişt ji vir birêk in. Yek ji mêvanên ku cihê xwe dê Mehrecanê de girt, hunermenda Kurd Keça Kobanê Jînda Kinco bû. Jînda Kinco derbarê serdana Rojavayê Kurdistanê û tevlîbûna xwe ya di nava Mehrecanê de ji Ronahî TV re ev got. Gelkî kêfxweşim bo yekem car li ser welatê xwe, li ser erdê xwe, zimanê xwe û hunera xwe û kultûra xwe tînim ziman yanî. Bo min tiştekî gelkî yanî mezin e yanî û serbilindiyeke yanî. Peyama min heye ku ino dixwazim hunermendê me ê Rojavayê li derva ê Bakur, Başûr, Rojhilat hemû serdanî Rojava bike. Di riya hunerê de em bîtir nêzik dibin, bîtir hev nas dikin, tiştekî mestir yanî em bi hev re çêkin yanî. Her wiha li ser navê Koma Mîrzo Şengalê jî Felah Hesen ji Ronahî TV re wiha got. وەکو کۆما میرزۆ گروپی میرزۆ ئەمە شنگالی هاتینە ڕۆژاوا ئەم گەلێکیت کێ خۆشن ئەمە بێ فستیڤالە خۆش حاضر بووینە وەکو کۆما میرزۆ شنگالی سێمین فستیڤالە ئۆرگێش. ملت ویره گلک خوین گرمه گلک هجایا گشبینن یعنی از بین ملت گل ایک و یعنی یه شرط کن کو روش آوای گلک جوان آوا بکن کو آوادانی جلی ویره هیا و هر دش راحته و از دلی من گلک خوش بیدم و ملت خودید همی حیوان گرمه و گلک دلی وان گشک و روش آوا گلک جان آوا ببر.